Evar baş Kurdistaniyên hêja li ser navê Çarpel Medya Silav û Rêz vê heftê panorama heftê ez ê bi rê ve bibim bêhêviya ku em bi hev re êvarekî xweş û berhemdar derbas bikin em dest bi mijara xwe dikin. Temaşevanên hêja li her çarperçeyê Kurdistanê gelek bûyerên giring diqewmin. Kuştina keça Kurd Jîna Emînê Devleta dagirkeriya İranê hejan ev 22 rojin xwepêşandanên û berxwedana tevgera gelek bajarên İranê berdewam dikin. Ev xwepêşandan û berxwedana gel tirsekî xistiye nav dewletên dagirker. Bala xwe bidinê ji her alî êrişî Kurdistanê dikin. Berê dewleta Tirkî êrişî Başûrê Kurdistanê dikir, niha dewleta İranê dest bi topbaran û dronên xwe kiriye. Vê heftê gelek mijarên me hene em ê ew mijarana binirxînin. Yek ji mijara me ya sereke ku em ê li ser sohbetê bikin. Wekî tê zanî Serokkomarê Tirkî di axaftina xwe de got li Tirkî pirsa Kurd tune ye. Bêguman Serokkomarê Tirkî kare bêje li Tirkî pirsa Kurd tune ye. Lê temsîldarên Kurda dibêjin pirsa Kurd heta ku Kurd li ser axa xwe îdare neke, heta azadiya xwe bi dest nexe, ew ê her tekoşîna xwe bidomînin. Milletê Kurd xwedî tekoşînekî kevnar e, xwedî dîrokekî kevnar e. Di bûyerên Rojhilata Kurdistanê jî derket holê ku dewletên nehewceyê dîyem ji dewletên dina mînaka bigirin. Tarîxa me bûyerên welatê me bi tecrüba tijeye. Bûyerên Rojhilatê Kurdistanê qeneta mijalî tevgera Kurd dibe baş were şopandin. Gelek mînakên baş hene. Dibe tevgera Kurd li hemberî du dewleta, dewleta Tirkî û dewleta İranê stratejiya xwe bigerîne, bi konseptekî nû tekoşîna xwe bidomîne. Dibe em vê yekê baş zanin tu sîlah, tu çek ji raperîna gel siyaseta sivîl, siyaseta demokratîk bê tiyatiya sivîl hin nexurtir e. Îşev ez ê bi mîvanê xwe serva mijarana em ê sohbetê bikin, em ê fikrê wan bigirin. Niha ji hevalê xwe re jî rica dikim bi rehet bi mîvanê me bînin û em karibin dest bi sohbeta xwe bikin. Gotibû du mîvanê me heye, ji alî çepê wan bidim naskirin. Mîvanê min ê yekemîn Rêzdar Abdulhey Xwemiş e. Kek Abdulhey tu bi xêr hatiye? Xêra Xwedê li we be, gelek spas dikim, serkeftin. Mîvanê me ê duyemîn jî Rêzdar Rifat Sefalî ye. Kek Rifat tu bi xêr hatiye? Navxêrê da be, silav dikim ji we û rejî û temaşevanên me. Temaşevanên Çarpel Medya kek Rifat nas dike, yek ji şîrovekarê me yî daîmî ye. Mala wî ava îşev dîsa bû mîvanê me. Esas ne mîvana xwediyê malê yê, îjar mîvanê me yî duyem kek Abdulhey ye, ew jî hat vay mala xwe, ew jî êdî ew ê bimere de em ê gelek tişta bi hev re şîrove bikin, sohbetê bikin. Em dest bi sohbeta xwe bikin. Ez ji hevalê re jî rîca bikim bira jenerîgê bînin û em dest pê bikin.
بله ما بهذا لجنریک آخام ذکر مجارن کو لکردستان درکتنه پیش به هفته اون اما از جی که رفات دست بی بکم که رفات جناب ته جی لجنریک دادی سروکمار ترکی رجب طیب اردوغان داخویانی خود دبیجه لترکیه پرسا کرتنه محل کریه بگمان طیب اردوغان دوی مری انتشتا وی ناو لیکه لترکی هنگاوین ارینی گلک تشتین ارینی دو وقتا خود آوید هشمندین اوی گوهران لی پرسی دمکی دیسا وگریا وکی بری وی چنه بوی شکلی دیسا سیاست خود دومینه پرسی داخویانیا سرکومار ترکی وزیر بری احمد داوودوغلو گو پرسا کرد حتی کرد نبیجن اف پرسا چاره سر بویه اف پرس قدیایی اف پرس چاره سر نابه لی امش جناب ته پرسنگلو اف پرسا یعنی وکو طیب اردوغان دبیجه گلو اف پرس چاره سر بویه یا جون چه فکرن دوی وارده که رفات سپاس دم باش و سلاف دکم ev du alî vê pirsê heye yani alî ki jehêla Kurda gava ku me re li problemê dinêre yani di nav Kurdan da pirsa Kurd tê peyvîn carcarna ez li dijî vê evkê me yani Kurd tu carî di nav Kurdan da pirsa Kurd tune problemên Kurd a sereke a axê ye a welat e mesela Kurdistanê ye lê li Tirkî gava ku me re binirxîne li Tirkî problema Kurd heye û wê her hebezê ne tenê li Tirk dinya hemî dinyayê da niha pirsa Kurd heye em bêjin sibê Kurd problemên xwe yên sereke helî bikin pirsgirêka Kurdistanê helî bikin jî li Tirkî, li Sûrî, li Îranê, li Iraqê heta li Ewropa ji Swêdê bigire heta dewletên Afrikayî zî pirsa Kurd wê hebe. Kurd li wir wê hebin û her wiha problemên wan, pirsgirêkên wan hebin wê hebin. Problema wan ê çandê a kulturî wê bibe û ev problema wan a kulturî û çandê a mirovahî heta ku çareser nebe wê hebe. Li du vaya da ew çi qas samîmiye ez nizanim Davutoğlu daxuyaniya wê heta ku Kurd nebêjin dibêje pirsgirêka Kurd wê hebe lê çi qas samîmiye ez nizanim. Tiştê ku diyar e ortaya daye Davutoğlu bixwe li ser Osmanîtiya civana doktora xwe daye li wir çareserkirina pirsa Kurd bixwe dinirxîne. Di nirxandinê xwe de zê tu hebûn û evkê Kurda zî nabîne. Yani Kurd ji înonî bêdetir ew rapora înonî bêdetir bi zimanekî tûj û ew bi tûnnebûniyê pirsa Kurd em ê çareser bikin dibêje. Lê îro her wiha muxalefetê de hin tiştên wisa dibêjin eviya zê evke tiştekî bebiçav e lê çi qas samîmî ez nizanim. Lê pirsgirêka Kurd wê her hebe. Li Tirkî zî wê hebe, li dewletê dinan da zî wê hebe, li ku ku Kurd hene li wir problema Kurd wê hebe. Lê di Kurdistanê da problemên Kurdan bi problema Kurd pirsa Kurd tune ye Kurda pirsgirêka Kurdistanê û heta ku çareser nebezê wê her wiha bidome. Spas. Em vegerin alî kek Abdulhey ele mêzekin kek Abdulhey me kek rifat gudarî kir em zanin ku siyaseta înkarê, siyaseta îmhayê, siyaseta tune hesibandina milletê Kurd di tarîxa komara Tirkiyê de her bi vî şeklî didome. Di sê sala 21 de wexta mirov dişopîne hîn mafê milletê Kurdiyê perwerdeyî û mafê milletê
Kurd di magzagona Türkiye'de nati kabul kirin. Bêguman Ahmed Davutoğlu tiştê dibêje gavên pêş de ye lê Ahmed Davutoğlu di anî wextê de di masa şeş alî ku muhalefetê de ye berdin di alî ew ye hîn hatine partiyekî Tirkiyeyî nikanin qebûl bikin di wê noxtê de ne çiqa samîn em nizanin bêguman ew mijara wan e lê ez dixwazim bi perspektîfekî din bi dîtinekî din ku kek Rifat gava di tiştekî şîrovekî xweş bû got ew bixwazin jî ew ne pirsa Kurd e pirsa Kurd tune ye Kurd divê siraxa xwe wek millet xwe îdare bikin dewleta xwe bi rêve bibin pirs ew e lê heger pirs ew be lê Kurd çi dikin demê hanê min gotarek cenabê te xwend evê de bi rastî gotarekî divê em ser hinekî bipeyvin ez dixwazim fikrê cenabê te jî fêr bimin gotara te bi hilbijartin hexber û siyaseta Kurda bû bixwasî ku di bîra min de mayî cenabê te dûr tespîtek te heye tu dibê raya giştiya Kurd nizane çi ferq di navbêna Hexparê de Pakê de Tevgerê de QDP de PDK Bakur de di nav Azadî de DDQD de heye gel nizane ev ferqa wan çi ye hemû jî partiyên legalin hemû jî li dijî tund û tujiyê dixebitin lê mixabin ev yek dibis yani ev vana nayên cem hev û taliyê di şîrovat de yani ez bi kurtasî dibêjim û taliyê jî gelê Kurd jî berê xwe didi partiyên Tirkiyeyî û em gilî û gazinca dikin bi rastî jî ev nivîsa te bêşmendiyekî neteweyî hatiye nivisandin û divê merî texdîr bike li gorî cenabê te anka wexta mirov dişopîne me behsa Davutoğlû kir me behsa Bloka Cumhur kir me Bloka Millî heye HDP û heft partî bi hev rê yekîtî lê tenê Kurd xwe bi rêxistin nekirine wexta mirov ev şîrovat ev gotara te dixwîne gelo çi astenge ye ya jî biya te divê Kurd çi bikin ku bi 2023 de bi yek dengî bi yek rêzî û adres bira nebi partiyekî partiyên Tirkiyeyî divê adres bibe partiyên Kurdistanê divê Kurd çi bike ye ya jî tu çi difikire di wî warî de em te gudarî bikin Bi rastî di serî da pirsgirêka Kurd gava ku me dibêje pirsgirêka Kurd nîne pirsgirêka gelek ye ya milletek ye ya azadî û aramiya milletek ye li ser erdnîgeriya xwe xwe bi rêvebirina milletek ye pirsgirêk divê ku navê wê em rast deynin navê wê ev e yani ya azadiya milletek ye îja devleta rêveberiya Tirkiye û Serokkomar çi Serokwezîrên berê çi wezîrê wan di vî warî da her carê bi zimanekî demagojîk her carê tiştekî bêjin jî carna tiştên erênî bêjin jî ew jî di siyaseta xwe da wekî amûrekî têbkaranîn o ji weka ku tê zanîn niha siyaseta Tirkiyeyê ku tê meşandin wekî ku tê zanîn qala du tifaqên bingehîn dikin tifaka millet û tifaka cumhur her du tifaq jî niha hatine wê astê ku dizanin bê Kurda serkeftinek ji wan re jî nîne serkeftinekî ku ew dixwazin biqasî ku karbin bibin desthilatdar pirsgirêka siyaset û pirsgirêka azadiya Kurda ye îja tiştê ku teqala nivîsê kir tiştê ku min di nivîsê da bi rastî mebesta minî bingehîn ev bû ku siyaseta Kurd di Kurdistana Tirkiye yek bask dimeşe ew bask jî weka ku tê zanîn dibin bandora HDP'ye da dimeşe dibin bandora siyasetekî da dimeşe ku ev piştî ku bû yek bask ev yek bask bûn jî îja ew çi bikin ew siyaset evê ku bandorê li ser gel kirine û gel bi rêve dibin
reveveriya gel dikin hatiye asteki usa ew dibên qê em çi bikin ev yek rast e û her tişt rastiya me ye derbayê xwe her tiştî êdî ji xwe wekî dijmin dibînin di nav Kurda da jî tiştê ku min xwest ez bînim ziman di siyaseta Kurd da yên ku li hember tundiyê yê ku li hember tundiyê birêxistin bûne ku we jî navê wê ji mart ji PDK Bakur, TKDP, DDKD, PSK, Hakpar û azadî û evê din û şexsiyetên ku hene yani ew kesên ku netewî tev digerin û li hember tundiyê helwestek nîşan didin divê ya min divê ku rojek beriya rojekî ku siyaseta Tirkiye jî niha hilbijartinek di rojevê da ye yani Kurd hilbijartina Tirkiye wekî xelasiyekî ji xwe re nabînin carna veyaz dikin mijara rexneyê jî lê Kurd hilbijartina Tirkiye jî nikarin tune jî bihesbînin ji ber ku ji serî heta binî ev hilbijartin bandor li Kurda jî dike ji bo ku divê ku tune jî nehesbînin hilbijartina Tirkiye divê hilbijartinê da helwestekî netewî çawa bê nîşandan divê vê yekê münaqeşe bikin ya ku min xwest ez bêjim ew rêxistinên Kurdayî ku li hember tundiyê û welatparêzî û netewperwerî tev digerin û li hember tundiyê disekinin divê rojek beriya rojekî vê yekê münaqeşe bikin di armanc û daxwazên Kurdayî bingehîn yên demokratîk legal malûm meşrû ku dünyayê da meşrû tên pejrandin li ser wê yekê dikaribin bi hev û dinê re tev bigerin ez behsa mafên meşrû legal ku dikim dibêjim yên ku wekî perwerdeya bi zimanê zikmakî wekî nasnama Kurdî di destûra bingehîn da bê pejrandin wekî ku mafên Kurdayî kolektif ku bi awayê meşrûiyetê di dünyayê da tê pejrandin ev li Tirkiye jî bi awayekî bi hêzan meşrû bi hêzekî meşrû li ser vê yekê bê tekoşînek bêdayîn ger ew rêxistinên ku me ji martin dervayîn ew rêxistinên ku dervayîn HDP û Kurd û Kurdewar tev digerin hêza xwe bikin yek di siyaseta Tirkiye da di qada siyaseta Tirkiye da helwestekî netewî ya Kurdî dikarin nîşan bidin û bi ya min dikarin siyaseta li ser siyaseta HDP'yê jî bandorek bikin ku HDP'yê jî xwe balanse bike gava ku bibe du bask her du bask wê hev û dinê li hev û dinê jî bandor bikin û hev û dinê jî balanse bikin dikaribin ji gelên Kurd ra meselên meşrû û rewa rêveberiya gelê Kurd bikin di hilbijartinê da jî helwestekî netewî nîşan bidin mebesta vî salî ev bû باش كيك عبد الحي هلا ميزكن كيك رفض دوي مسألة دا دوي مسألة دا تشبه كيك رفض قاسيكو امجي چاپمنی دشوپینن خبات ویا سی قولی یا پاکی تفگری پسکی دو دوم یا هون گلک جرام داخویانی و دخوازن جبوی معفی ملت کردی لزگینی بدست خینه و دست به هولدان آکریه بیسک بره که عبدالحی گو دوی ام بجبن ام جی بلوقا خواه آوا بکن بالانسکی چیکن دوی ده چه بیجه یعنی دوی کرد دوی مسئله ده ریکی چاوه هلبجیری یا جی خبات آوه ده کی جان آسته ده یی هنک رایا گیشتی یا جی تماشاوانین ما آگاهدار بکن میزکن روشاوه چاوهی سپاس از وک عبدالحید فکرم نه از ام وک سیکولیزی ورد فکرنش برکو سرکار و خباتی مدزی نرخانده بو به مسئله نها دوان هلبجارتن anda gerçi despeki da komego problema kurda preskreka kurda dışarıda İroyunda ve parlamentoyu da gelo dikare çareser bebe annebe tişteki de yasay vana bingehin de cevaya heyetünne ya da dozi divan helbjartın anda partiyin heyi dixebatên xwe de çawa xebatên xwe dimeşînin ew mühim e. Îro li Tirkiye werbûye ku du alî vê xebatê heye. Yek alî ew tiştê ku kek Abdulhey got ku ew
ama sedî destet ez wekî difikirim nêrîna me ye beşa Kurda kêmanê gerek bê zelal kirin beşekê Kurdistanî neteweyî û xeta din zî ku diyar zî dikin wek problem demokratîzekirina Tirkiyeyê dibînin û di vê çerçeveyê de kar û xebatê xwe dimeşînin û ev çend salên dawê da zî ev kar û xebatê wan tu encam zî jê derneket demek werbû ku di parlamentoyê de hejmarekî têra xwe bilind zî bi dest xistin lê hebûna Kurdan an minimal daxwazên Kurdan nikaribûn bînin rojevê û vê salên dawiyê da têra xwe hem hilbijartinên evkê da belediyan da gelek belediya ji destê wan hat girtin qeyyûm tayin kirin û di vê rewşê da zê dîsa tiştekî erînî nikaribûn bikin ji ber ku rewşa evkê zî tune ye di vî çerçeveyê de wek kar û xebatê entegrasyonê dimeşînin ev beşên ku di Tirkiyeyê de demokrasiyê difikirin û ji hêlek zî dibêjin em wek terefa Kurdistanî zî dixwazin ava bikin lê ew gotinên wan çiqas di cîda ye tê gengejekirin yani berê di vê warî da gelek jara kekrepat me peyvate bi şekil bî nanka tecrübekî xerab ya tevgera Kurciyê ye cenabê te jî zane 2018 yani terefên Kurd hatin cem deklarasyonekî pêşkêşî wan kirin HDP jî bi xwe qebûl kir wê deklarasyonê lê müdaxeleya ji derve nehîştin ku ew daxwazên Kurda yani wek terefên Kurda em milletekî Kurdin em welatê me heye û em temsîldarên wê ne ew şeş xalên ku rêz kirin mixabin ji alî hin kesa sabote kirin ev jî yani em bibên ji bo demên pêş me ku gava dikek Abdulhey got ji Kurda jî dibe bingehek ku yek jana merî ev tecrübeyê wer wexta dijî qenata me di mesela evê de di mesela partiyên Tirkiyeyî de ya jî evê de jî tu astengiya Kurda jî divê çênebe yani çawa eger İttifaqa Millî ya jî İttifaqa Cumhur ya jî İttifaqa HDP û heft partiya bibêjin temsîldarên Kurda werin em bi were rûnin hûn temsîldarên milletekî ne hûn çi dixwazin daxwaziyê xwe pêşkêşî me bikin ew daxwaziyê xwe ew daxwaziyana qebûl bikin divê merî bi wan re jî rûnê yani divê merî bi wan re jî bazariya xwe bike yani divir de tu astengî gelo rê û rêbazê vê tiştê heye ji xwe tiştê ku min bi gotane te got ew tecrübe berê zê ev kar meşiya bû lê bi ser neket niha rêya vê tiştê heye em bêjin ittifaqekî millî çê dibe ew ittifaqa millî dikare bi partiyên Tirkiyeyî an demokrasî xwazên Tirkiyeyî ya ra ittifaqekî çêke mesela ancak bi vî şeklî dikare bimeşe em heta ku ittifaqê xwe çê nekin bi hin kesa razî ittifaq çêkirinê de çerçeva wê wê zelal nebe yani çawa em nav hevûdû da ev problema bikaribin çareser bikin rêya wî tune rêya bayazê ew ke weke ku cenabê te zî got pêş berê zî tecrüba me heye me çêkiribû bi ser neket ji ber ku ew nebû ew çend xalên ew hat qebûl kirin zî lê rêxistinekî wisa ecêb heye ku yekê ku yek dikare tiştekî bêje û hemû tişt tev li hev bibe lê rêyavaya heye rêyavaya şaxê demokrasiyê nav xwe de dikarin bên ba hev evkekî platformekî çêkin û ittifaqa millî zê dikarin nav xwe de ittifaqekî çêke û dikarin bên ba hev û çarekê ji vaya re bibînin rêyavaya zê ancak bi vî şeklî çê dibe baş kek Rifat divê mijariyan pir kek Abdulhey divê mijarê de cenabê te tiştî tu ji bîr bike tu lê zêde bike
بله دخوازم تشکل ilave بکم راستی نها mesela netevi و هیزن netevi partiyen Kurdî neteve perwer hatına bahev nikaş û ilke û prensîb û tifak û deklarasyon û gelek tabîrên avha zêde û li her zêde dikin ku gel jî tiştek ji wan fehm nake. Niha îja ev karê dû û dirêj e lê hinek jî di meselê demek kin da hinek tiş divê ku bikaribin pêk bînin wekî hilbijartinekî di demek nêzda hilbijartineke ye. Divê hilbijartinê da zagonên Türkiye evkek danîne pêşiya partiyan. Yani her partî te piştî partiya ava bikî tu nikarî beşdarî hilbijartina bibî. Li gorî wê jî nizam ji çend bajara ji sedî çend bajar û bajaroka divê tu birêxistin bî û filan û bêvan. Hinekî qayde û usulê zagonî hene ji bo partî karibin beşdarî hilbijartina bibin. Di nav partiyên Kurd da jî niha yên ku herî nêze ku wê bikaribe beşdarî hilbijartina bibe Hakpare. Loma bi rastî elser Hakpare sekinî wê çaxê. Yê ku wê karibe pêşerojê da vî mafî bi dest bixe û niha jî duê xebatê dane û awê ku xuyaye ew ê bi dest jî bixe Hakpare. Îja em ê ku em dervayê Hakparê jî mane û ê ku neteweperwer tev digerin em dev deklarasyona û prensîb û ilke û tifaka û ewka berdin. Bingehîn da gelo em mafê Kurda ji bo perwerda bi zimanê zikmakî dixwazin belê. Em nasnama xwe dixwazin destûra bingehîn da bê naskirin belê. Li ser her du xala tenê be jî ji bo ku Hakpar bibe baskekî di dema kin da divê hilbijartinê da. Divê ev alî Kurdîn neteweperwer di vî warî da dikaribin bi Hakparê ra tev ya jî Hakpar bi wan ra bi hevûdinê ra tev bigerin heta hilbijartina. Piştî hilbijartina merv dikare ji bonê hedefên dû û dirêj dîsa münaqeşeya û li ser prensîb û ilkeya münaqeşe bike. Lê di rojevê da hilbijartin heye û hilbijartinê da jî ya herî nêz ku wê bikaribe beşdar bibe Hakpare divê ku di vî warî da Kurd bikaribin bi hev ra tev bigerin. Ew ê ji bo gelê Kek Abdülhey cenab-ı xalekî giringo na esas Hakpar em bibin di bernama xwe de federasyonê diparêze û ew daxwaziya wê ji alî ew ê jî hatî pejirandin û vê dozê jî qezenc kiriye. Niha em hemû jî zanin cenab-ı wê jî zanin Pirsa Kurdistanê ne pirsekî li parlamentoya Tirkî werî çareserkirin û ew divê mijre Pirsa Kurd pirsekî divê bi çaderiyên dewletên navneteweyî û divê bi konsensusekî divê bi hejmara nayê çareserkirin ew tiştektir. Lê heger em milletekin heger heqê me yê federasyonê heye heqê me yê partiyên ku serxwebûnê statûyê dixwazin hebe wexta mirov bi çepên Tirka wexta mirov bi sosyal demokratên Tirka rûdine merî dibe wele dûr û dirêj daxwaziyê me ev in lê ji bo yê nêzik cenabê te destnîşan kir. Divê mafê perwerdê zimanê zikmakî mafê di qanûna bingehîn de mafê perwerda ew ê bicî bibe. Lê gelek xalên din jî hene mesela bibin bi seda girtiyên siyasî sivîl di girtîgeha de ne gelek xalên ku em bibin têkevin ew di civîna we de divê wer çareserkin ev civîna Kurd. Qenaeta min ev pêşniyara cenabê te ku kek Rifat jî wexta me wî gudarî dikî wî jî ew ê ku yan divê dem li dest heger Hakpar wî ew ê diparêzî wî hatî qonaxekî ku karibe bi nasnama xwe bi ew ê divê tevgera Kurd û partiyên ku we navê wan cimartiyê dem dest bicibin û li ser vê mijarê bipeyivin ez dibêjim. Belê belê min jî tiştê ku xwest ev tişt rojek beriya rojekî bê münaqeşekirin û bigîje encamekî. Baş. Kek Rifat tiştî tu Libya vê mijarê lê zêde bike yani di çerçevakî de welhev kir xwasî ku ez diçopînim.
تنازی بردوامه تو دوی وارده پارتیین گران رزی بله ابری خستنیم کو کک عبدالحی ناوی وان جمارتیه لیزی دکرن مروف کاره به در دوره دناجی فره بکه او آخری ایشی و سیاست مداره اونی بکن امورم بجار خواه دو یمین جاوالی رجی ریجا بکن برا نا مجارا ما دو یمین جناب وجی زانه اساس پروبلم سرکه یا تفگرا کرده یعنی ایریشا مرسین کو دمن به تالیه چه بو yani hevildana sabotekirina siyaseta sivîl û demokratîk ez ji kek Abdulhey ama dest pê bikim kek Abdulhey cenabê te jî biqasî ku ez nas dikim ev 5 sal kek Rifat jî bi wî şeklî em ketin û derketina tevgera Kurd dibîn her carê wexta hilbijartin nêz dibe her carê wexta bûyerekî ew dibe ev bûyera tund û tûjî dikeve hemêza Kurda û divê meselê bi şeklekî çareser bikin. Lê gelek cara rewşenbîr siyasetmedarên Kurda divê mijarê de bêdeng dimînin, mixabin, partiyên bêdeng dimînin gelê. Lê vê carê biqasî ku ez dişopînim rewş hinek cuda bû. Yani em bibên ew bûyera Mêrsînê dem li dest serokê berê HDP Selahattin Demirtaş şermezar kir. Axirtinek hat kir wî dîsa bersîv da. Gengeşî bi wî şeklî dom kir. Gelek partiyên me Kurdistanî jî wê bûyerê şermezar kirin kesaetên ya reaksiyonekî mezin ji tevgera Kurd hat yani çima vê demê çima hûn disekinin demekî dirêj bêdengiyê keyî divê demê de ku Türkiye bi xwe ketin nav rêkberiyek û li dijî hevin divê demê de ev bûyere ji bo çi bû sedema gengeşiyê yani calî her kesî jî ew dema çalekî wê ew ê demekî manîdar e ew tabî mirov alî ew ê bêje lê tiştê ku ez dişopînim gelek cara ev dezgeha siyasetê di bûyerên ew ê de bêdengiyê tercih dikin. Lê vê carê ev bêdengî hat şikandin. Cenabê te biqasî ki ez dişopînim yani kek Abdulhey tu bi hevkariyek we bi HDP re vê carê gelo ev bilindbûna vî dengî tê çi manayê yani mesela ew êdî millet dibêje ku gelo êdî qiral teziye bes e yani em hergî tiştekî baş dixwazin bikin û tiştekî dibêjin wexta yek dengê xwe dikin divê dengê xwe bibire lê millet dengê xwe nabire. Tu çawa şîrove dike vê ew ê kek Abdulhey? Bele niha mesela tundiyê bi rastî ji bonê desthilatdara herdem amûrek e. Amûrê bilindkirina nijadperestiyê ye. Bi taybet jî li welatekî weka Tirkiye ku milletekî weka Kurda dijî û Kurd şipiyan e çi şaş be rast be çi ev Kurd şipiyan e û doza mafên xwe dikin. Ev ya jî ji wan re daîm tehlikeyek e xeterek ji bo wan xeterek e divê ku vêya jî bi nijadperestiyê bi awayekî desthilatdariya xwe jî bidomînin ev ya şêwazekî wan rêbazekî wanî klasîk e. Niha em bînin bîra xwe di hilbijartina 2015 da wextê ku hilbijartinê dubare kirin bûyera Surucê ku 35 însan qetil kirin bûyera gara Ankara'yê seriya 100 kesî da însan hatin qetil kirin û piştî wê ku hilbijartin hat rojevê dengên nijadperestiyê bilind kirin û dîsa jî desthilatdariyê bi dest xistin. Ev ya jî şêwazekî wanî klasîk e û niha dîsa hilbijartin ku hatiye rojevê bi rastî ev ya jî dîsa wê şêwaza xwe dixwazin biceribînin û çi qas be bi destê Kurda be jî wê şêwaza ji xwe di wî warî da jî bi rastî pisporin daîm dikarin tiştê awa bikarbînin Kurda jî bikarbînin. Di serî da mesela Mêrsînê ev destpêka
پیواژویا پرووکاسیونا بو و دناف گل داجی ev ji ber ku me got şêwazekî wanî klasîk e di nav gel da jî êdî gel vê yekê jî hîn bûye gotin dibêjin yani li koşê esnafa li qehwa êdî gelên ne medar ez ne behsa siyaset medara dikim gelên Kurd jî vê yekê dibin dîsa dixwazin teşxelekî derxin xwînê birêjin rayê dengên nijadperestiya bilind bikin desthilatdariya xwe dîsa bi dest bixînin ev yek êdî di mêjiyê gelê Kurd da jî rûniştiye gelê Kurd divê hişmendiyê da divê zanînê da ye sedema ku yani we pirsî sedema ku dengê îtiraza hat çibû a sedem jî ev bû êdî gel jî divê bivê ewkê hisiya yani gotinkê pêşiyê Kurda ye divê dizû xwediyê malê bi hev hisiyan êdî dizî xwedê malê bi hev hisiyan e êdî Kurd baş dizanin ku bûyerên awha ji alî kîva bêkirin jî bi kêrî desthilatdariyê tê bi kêrî nijadperestiyê tê û li xisara Kurda ye ew ê Kurd ji vê yekê xisar bibînin îja siyasetmedarên ku îtirazê xwe anîn ziman bi taybet jî we anî we got we nav da Selahattin Demirtaş eştera bêjim Pervîn Buldan û Birêz Midhat Sancar vana jî vê yekê dîtin û îtirazê xwe wisa anîn ziman lê hûn zanin ji alî çekdaran ve jî ev van daxuyanên vana hatin rexnekirin bi tundî hatin rexnekirin ev ya jî elametê ku êdî siyaseta Kurd dixwaze ku di qada legal da û biryara xwe ew bide êdî ev deng hêdî bilind dibe hêvîdarim ku pêşa rojê da ev deng zêdetir bilind be û pêk be lê piçekî jî zehmet xuya ye baş kêk Rifat em cenabê te jî gudarî bikin niha kêk Abdulhey agadariyên balkêş da û bi rastî jî êdî dem hatiye divê tevgera Kurd sînorek deyne navbên xwe û tund û tûjiyê tund û tûjî û mesela eskerek kuştin polîsek kuştin pirsa Kurd û meşrûriyeta wê ji holê radike û her carê jî wek ew ê li ser serê me Kurda ba dibe wexta dengê xwe Kurd dengê xwe dikin divê hûn eskera dikujin polîsa dikujin ew divê ji mijara Kurd yani anka bi hezaran siyasetmedarên Kurda li hundirin û gişî xebata legal demokratîk derbas bûne lûrin gelek bedelên mezin danin ha bi sedam belediye destê Kurda de bû ew siyaseta hendek û barîqata dewletê bi mesela tund û tûjî hecetek nîşan da ji destê Kurda girt Kurd sera xwe îdare dikirin neyîştin Kurd xwe îdare bikin niha vê carê me got dengê siyasetmedarên Kurda dengê aliyên Kurda kêk Abdulhey dibê li kolana millet li dijî wê ew ê dîsa dixwazin tiştekî bikin lê yekcana siyasetmedarên ku dixwazin doza hin tiştî dikin bi rastî gotinên wergiran dibêjin ku millet jê mesela ew gotina rêvebirê PKK ji siyasetmedaran re divê yani millet xwe dikujin hûn nikanin dengê xwe heger hûn nikanin xwe bikujin divê dengê xwe nekin û qalatî nekin yani bi rastî jî tarza siyasetê ku heqareta li siyaseta ew ê dike li siyaseta sivîl û demokratîk dike millet di nav jiyanê de yî di nav tekoşînê de yî divê Kurd êdî rêbaza xwe bigerîn tê çi bêjî kêk Rifat ji bo yarên vê taliyê ez ji aliyekî din dixwazim hinekî binirxînim destpêkî de te gotibû hinêka êdî dibêjin qiral tezîye ji wê jûr gerek em lê binêrin kêk Abdulhey ji hêla gel ve hinek nirxan hêla siyasî ve mere gerek hinkî binirxîne yani heta niha em bêjin ew
beşek û ev siyasetê dimeşîne di stratejiya xwe de hin gorandinan çêkiribû. Li gor van gorandinan û tevgeriyanê wan an xebatê wanê siyasî hebûdû nagire. Heta niha tu kesî nedigo Kral Tahziyê û çi ku ji jor wek sinyala didan wer diaxaftin û xebat dimeşandin. Li îro tu lê nerî li Tirkî û gelemperî Kurdistan û Tirkî bevre mere dinirxîne stratejiya xwe gohrandibû ev kesana. Dibêjin em karê ji bo demokratîzekirina Cumhuriyetê em dixebitin. û heta ji vayazê wê de tirçûn gotin rojhilata navîn da Cumhuriyeta Demokratîk em ê jîndar bikin. Lê di dinyayê de tu numune û ew tune ku şer û xebatê demokratîzekirina civakekî bi çekdarî çênabe kar û xebatê demokrasî bi çekdarî nayê meşandin. Heta îro di nav vê rêxistinê de gelek kese bûn ku vaya didîtin lê tu yekî nikaribû bêje ya demokratîzekirin bi çek nabe bi çekdarî çawa em ê kar û xebatê demokrasiyê bimeşînin. Îro diyar e hin kesa dengê xwe derdixin lê ew kesên ku deng derdixin dozê bi çaralî nikaribûn serpiya bisekinin û bêjin ev gotinên xwe mesela evkê hendekan de aynı Selahattin Demirtaş tiştên cuda gotibû û di nav kar û xebatê siyasî de bû. Lê îro diyar hin tişna dibîne û balê dikşîne ev tiştekî balkêş e même û du axaftina rêveberên PKK zî tu yekî ji gotinên xwe şûnda ewk nekir. Tu ewk negot tiştekî din zî negot ev ya tiştekî balkêş e. Lê ev kar û xebatê siyasî zî an kar û xebatê demokratîzekirina welatekî bi şerê çekdarî û bi kuştin û bi ew kezî nameşe. Ev ya êdî insana gerek bibîne. Baş. Di vê mijarê de tu dixwazî tiştek bêje em kan derbasî xala xwe ya din bi Kek Ebdulhey. Em karin derbasî bin. Baş. Em ji hevalên rejî rica bikin way anîn. Niha pirsa me ya mijara me ya sisiya cenabê we jî zane li Îranê li Rojhilatê Kurdistanê ev zêdeyî 20 roje ev mijara di rojeva her çarperçê Kurdistanê de yî di rojeva dewletên Ewropî de yî li Îranê û li Rojhilatê Kurdistanê xwepêşandan hîn jî didonî. 22 roj gelek çalekî çê dibe. Tê çawa şîrove bike Kek Rifat ev tevgera gel ya ku li Îranê bi kuştina keça Kurd Jîna Emînî dest pê kir û di seranserê Îranê û Kurdistanê belavû. Tê çawa şîrove bike û divê Kurd ji vîya çi encam derxînin? Em te gudarî bikin Kek Rifat. Ya rejima Mollaya ji destpêkê vir da êrişên xwe yên wisa hovane didomînin û gelek caran roj tuneye ku li Rojhilata Kurdistanê çend rojnamavan nayên derdekirin. Ev her tim bû lê hat wer merheleyekî carekî de çirûskek lê xist û li seranserê Îranê ev çalakiya dest pê kir û serî hildan. Lê ya balkêş bi zanebûnê hin kesa tenê ev serhildana bi Kurdistanê va sînor dikirin ku êriş zêdetir li ser Kurdistanê ew bibe. Lê tiştekî baş bû hem Belûca hem Azerî hem Farisa li her derê da ewk çalakiya çêbûn û bi Kurdistanê va sînorkirî nema ev ya tiştekî balkêş û baş bû.
لێ وەردیارە و ئەف چالاکیە هەیە بەردەوام ببەش بەرکو چەند ڕۆژبەری جوانێک دن هات کوشتن فارس کەچکێکی دن ئەوزی ئەف چالاکیە زێدەتر کرد لێ سەرانسەرێ دنیایدا ئەv چالاکیە هەیە بەردەوامن لە ئەوروپازی بەردەوامە وان demên davê da li Swîsrezê komîtakî wisa hat avakirin ji her çarparçeyê Kurdistanê ve li vir zî çalakiya wê bi demekî dirêj devam bibe. Çardê vê mehê da li Lozanê meşekî wisa girseyî wê çêbe. Pazdê mehê da ber parlamento li Swîsrezê çalakî wê bibe lê van çalakiyan da meşan de biryar zî hatibû dayîn ku tenê suretên Mahsa û Mahsa Evînî û ala Kurdistanê tenê wê bê girtin lê duruşmakî bê nîşandan li hemî der gerek ev çalakiyan û piştgiriya Rojhilata Kurdistanê gerek devleta Îranê zî nasekine hem li Başûrê Kurdistanê êrişên wê berdewam in çend roj berê fermo dengê te tê devam çend roj berê li Başûrê Kurdistanê êrişa çêbûn divan Ich finde keine passende App dafür. Du musst zuerst eine runterladen. Tu devam bike. Tamam. Êrişên ser meqerên Kurdên Rojhilat evkirin ji paka Îranê sê kes hatibûn kuştin û beriya wê zî Hizb-ı Demokratê Îranê neh kes hatibûn kuştin. Hovane ev êrişan zî hê berdewam in. Lê mere gerek tevrekê zelal li hemberê van êrişan bide û seranserê cihanê da kek Rifat dixwazim nizam cenabê te şopandî tiştê balkeş ji Wezareta Berdevkê Amerîka pirsîn ev xwepêşandana daxuyaniya wî daxuyaniyekî balkêş bû got em komela em Partiya Demokrata Îranê em pakê wek rêxistinên terorîst bi nav nakin bi wî şikliyê ew kir û bi aliyê din jî Amerîka got bi vî şikliyê ew bibe em ê gelek biwêdeyên din deynin ser Îranê. Tu viya çawa şîrove dike? Demekî dirêj xwe hem Ewropî hem Amerîkî li hember molayan ew dikirin û di hindir de tu muxalefet tu nebû ew bêdengiya wan ji wê bêdengiya muxalefetê bû. Muxalefet ku xwe hinekî nîşanda gelên perê Ewropa û Amerîka zî piştgiriya vê muxalefetê dikin û wê bikin zî yani nihaba li hêla Kurdan dixe Kurd zî evê bayê gerek bigirin piştxwe û karê xwe bimeşînin ez dibêjim. Li gor vî zî bi diqat bin. Gelek spas kek Rifat. Kek Abdulhey em ji cenabê te rewşa Rojhilatê Kurdistanê ji Diyarbekirê gel çawa li vê bûyerê mêze dike çawa şîrove dike em carê te gudarî bikin tu vê bûyerê çawa şîrove dike divê Kurdcê çi encamê derxîne fermo kek Abdulhey. Niha bûyera Îranê bi rastî pir zêde bi taybetê di sînorê Îranê da bê nirxandin ez bawerim ew ê piçekî kêm bimîne. Di vî warî da rola Amerîka rola welatên Şengayê ku dibêjin Çîn, İran, Rusya rola vê ya berberiya navbêhna van kampa ya Amerîka û welatên Şengayê berberiya wan evana hemî di vê derê da rol dileyzin. Îja weka ku tê zanîn İran ji berê da Amerîka hûn dizanin her carê tedbîr û meeyidên aborî li ser Îranê
بزخت زور وکی کو ام دبینم بزخت زور جید سکنه جارنا لی ام تشتکی جچاف از باورم ام تشتکی جچاف دروینم ایران جبونی امریکا گارانتوره کدنه امریکا زوب زونا خوازه ایران جی بلا ببه ولات 22 ولاتن عربا جترسا شیعه ایرانه ده همبز امریکا دانه روژا کو ایران بهز بکوه و بلاو ببه وان ولاتن عربا روژک بریا روژک اوه تکلیوانی بروسیای و ولاتن دنه را گلک زدتر ببه حتی نها امریکای ندخواست ایران پرزیده بهز جی بمینه وکی تبیراوه او پروژه روجلاتان آوینیا مزن گوا دهات مرخاندن بگوتن اوه ایران بکن اوقاس پرچه کردستانا ایران کردستانا روجلات و یه بلوجیا و یه فارسا و یه آذریا و ولات وان آواب و اوانا همی دهاتن نخاش کرن لی او پروژه حتی نها تو زلالیه که تدا نها دیتن جبر کو امریکا حتی نها ندخواست که ایران جی پرزیده بهز ببه جبو که عربستانه yani ولات عربا همیه دو کنترولا خدا بیله لیوکا کتی زانین ولات عربا جی نها ایدی گلک گلمشه و آلوزی دنوان دا جی چه بون ایجا تایبتی یا ایرانه جی mesela tene ne mesela keça kurt ku bir işkence hat kuştun ev çürüska paşi bu ku civat eda edi civat takamenya civat hat rojeve ev bu çürüska paşi rejime vaki kekrefat anizman rejima mella rejime ki diktatori ija diktatoriye ki kevne peresti ne vak diktatörün hemdemci diktatoriye ki kevne peresti dimeşan civat edi dünyacı bu vaka kundzanın global bir yani revşa dünya dijital edi herkes her dere baş dibine İrancı edi veya baş asiya civaka İran'e edi ve diktatoriya kevne peresti ya pasdara edi hev tahammül dikir ve hev kabul dikir ev mesela jina eminici bu çürüska paşi ica vaka kekrfatçıyanı zaman de seri da xwestin Kurda bikin hedef u dîsa jî êrişê bibin ser Kurda lê ji bûnî ku Belûcî û Farsî û Azeriya jî divê zulmê da serî hildan û beşdarî van çalakiyan bûn îja İran niha ketiye zorê Amerîka jî hetanî niha hêna kesekî zelal nedît Amerîka gelo li pişt vê bûyerê bû alîkarê vê bûyerê bû anna deng ji Amerîka jî nehat ji ber wî kesî çapemeniya dünyayê jî û ya heremî jî di vî warî da tiştekî zelal em lê rast nehatin ji ber vê hê jî bi rastî em lê rast nehatine hê jî em ana nizanin hêzên emperyal serî da jî Amerîka gelo li pişt van çalêkiya alîkariya vî gelî vê çalekiya vî gelî alîkare ji vê çalekî anna di vî warî da jî zelaliyek tune ji ber wî niha jî çi siyasetmedar û çi gelê Kurdî ku Kurdistana Bakur jî dilê wan bi gelê Kurd raye wekî dildarekî wanin wekî hevalbendê wanin wekî dilxwazê wanin lê bi rastî hêna di kesekî ku zelal bêje ku Kurdên Îranê jî ew ê filan tiştî bi dest bixin hêna tiştekî awa jî nehatiye roja Kurdên Bakur kek Abdulhay Kurdên Bakur bêdengin lê ew diyar e çima bêdengin yani em bibên siyaseta îro li Bakurê Kurdistanê serdest e bangekî wan wertune ku bira derkevin piştgiriya birayê xwe bikin ew girêdayî tiştê din e beşek dine ez bahsa tiştekî dinê dikim ew rast e ji serî sedî sed e jî wekî we difikirim ew rast e lê ez bahsa tiştekî dinê dikim yani ew gelên Kurdên ku bi wan ve ne girêdayî neteweperwer welatperwer welatparêz tu texmînekî ya jî hêviyekî ya jî çirûskekî ku ew ê destkeftinekî çê bibe nirxandinekî wisa nayê dîtin çi ji alî siyasetmedaran va çi ji alî gelên Kurd va lê tiştek ku hûn qal dikin ew ya jî tiştek dinê
û ew pirsgirêkekî giran jî ji bonî gelek Kurd. demekî pirkin de belkî kek Rifat bisek berê ew kir demekî pirkin de raya giştî ya Ewropayê rabû ser piya mesela hejmarekî ew di çapemeniyê de jî hat gotin nêzî hezar sînemakarên li Fransayê di vî warî de rabûn li dijî vê ew ê derketin û di gelek welatên Ewropîya jî xwepêşandanên ew ê dest pê kiriye mesela bibêne wezîra li Belçîkayê ew jî wekî rabû wek jinên Kurda keçên Kurda rabû porê xwe jê kir protesto kir yani piştgiriyekî pir li raya navnetewî heye lê mixabin divê mijarê de divê merî dest nîşan bike li perçeyên Kurdistanê yê din siyaset bêdeng e ew jî ji berjewendiyê wan e em zanin dê divê bî şiklî nebe ê dixwazin tiştekî bikin derketin kolana protesto kirin lê hêza wan têra ew ê neke lê divê çi ji destê mirova were divê mirov piştgiriya birayê xwe yê Rojhilatê Kurdistanê bike bi rastî îro min daxuyaniya rêzdar Mustafa Hicrî xwend ez pir hestiyar bûm bang li xortê Kurda dikir keçê Kurda dikir digo yanî vê tekoşîna xwe bidomînin û bi rastî jî xort û keçên Kurda bê westan bê tirs vê çalekiyê xwe didomînin divê merî jî piştgiriya birayê xwe bike ew bi rastî jî ev erkekî netewî ye kek Rifat tê tişkî bigota Erê yani di Kurdistanê de pir zêde ew nebû yani demekî Kurd beriya vaya li Diyarbekirê çapemenî daxuyaniya çapemeniyê hatibû dayîn ez zî li Diyarbekirê bûm vê çaxê bi rastî zê ew bû yani bi jimarekî kêm çar rêxistin tenê li wir bûn derveyê wan sê rêxistin derveyê wan tu kes nehatibû ew balkêş bû lê li Ewropa ez dinêrim mesela Komîteya Virak û Civîn çêkir ew muxalifên Îranê derveyê Kurdan gotin em ê bên beşdar bin van meşan 2000 kes em ê bên dibêjin û bi rastî zî tên hewqas demek muxalifê Îran li Ewropayê hene bi hevalên Swêdê ra ez peyivî bûm li Swêdê zî meşekî wisa li dar xistibûn muxalifên Îranê hemî beşdar bûbûn piştgiriya vê evkê dikin lê mixabin li Bakur gelemperî zî li Diyarbekirê ne baş bû yani tiştekî wisa insan piştgirî nedan tu menavî tu ne yani tu evkê wî zî nabînî tişkî bigota divê mijarê yani manavî belê manavî mixabin rêxistina ku bandorê li hem li Kurdên Bakur dike bi tevayî bi Îranê re ji bo ku dixebite li hember Îranê helwestek nîşan nade ev ya zelal e ev ya gelek zelal e û tiştê ku min qal kir dünya vê çalekiya Îranê alîkarî dike anna min neqala raya giştî an grûvek hunermend an siyasetmedarek kir min qala bi awayê pergalî li pey mesela pergala Amerîka qesrasipî an siyaseta wanî navnetewî li hember vê yekê tawrek wan heye anna min qala vê tenê kir Abdulheyî na em zanin ku Îran dixwaze di propagandaya xwe de gelek cara dibêje ku ev tevgera gel ev raperîna bi manipülasyona dewletên emperyalîst bi Amerîkayê bi hêzên Ewropayê dibe ku ew bêdengiya Amerîkayê ji dewletên rojavayî ji vê yekê naxwazin eşkere tedaxul bikin naxwazin eşkere piştgiriya xwe nîşan bidin davadî wexta min ew ê got eger berdevkê wezaretê wexta dibêje ku em komela her du komela em qedepa Îranê em pakê wek terorîst bi nav nakin ew tê wateye ku
hezeki meşrune temsildarın li ev mijara edi Kurdaji derbas buyi mijara hamu İran'ı o Kurci mesela caraberim rezdar Salih Kadri derxist nuneri wani ye başure Kurdistan'ı tişteki pir balkeş go ev mijar ne tenê mijara Kurdaye û dibe di mijara Kurdayê jî heps nebe dibe em vê mijarê bikin mijarê tevaya İranê ev kêmneteweyên li vir hene û gelên nûr hene dibe em bihevre û bi rastî jî wexta mirov dişopîne ê belûciya helwesta wan dişopîne gelek aliyê dina ê azeriya tu dişopîne êdî geş dibe gur dibe yani bêdengî Amerîkayê ez dibêm ji mesela ew ê yani naxwazin eşkere piştgiriya xwe nîşan bidin ew eşkere piştgiriya xwe nîşan bidin ku Amerîka di tavlê de bala we kişan di cî de İranê êrişî bargehên ew ê kir bargehên Kurda kir êrişî yê Pakê kir êrişî yê PKK İranê kir êrişî gel kir çima dixwazin navnîşan wira nîşan bide bêzek sebeba lê mesela cuda ye erê Kurd bekî motorên keşa Kurd bû sebeb lê esas nerazîbûyînekî pir mezin de evê de jî heye yani di nav İranê de jî heye. Belê bêguman ji xwe tenê min got yani zelaliyek divra da tune xwanê nake û wekî ku anî ziman dibe ku sedemê nezelaliyê venakin Amerika wan hecetê ku hejmartin dibe ku ji ber wê sedemê ve jî ew jî mimkün e lê zelaliyekî û ji xwe mesele dinan mesela Kurda da ji heps nebiye êdî biye mesela tamamê İranê ji bo wî jî di pêşerojê de halê hazir şîrovekar, nivîskar, akademisyen navekî li encamê nakin. Loma min viya got encam piçekî şoliye. Baş kêkê Abdulhey. Kêkrivat vê mijarê de tu dixwaz tiştek bêjî? Na ji xwe tiştê ku bê gotin me got. Belê ev mijar ya girîng mesele ji Kurdistanê belav kirine yani tenê bi Kurdistanê sînorkirî nebe wê hinek din nefesek bide Kurdan an êriş gelemperî li Kurdistanê wê yek bibe yani Belûçî, Farsî gava ku bikevin navê çalakî wê firsendekî bide Kurdan. Destpêka axaftina xwe de min tiştek got yani min got divê ev stratejiya ku hêzên Rojhilatê Kurdistanê li İranê dimeşînin bi rastî divê mirov li ser bipeyve stratejiyekî pir aqilane dimeşînin mesela دوی برنامه کو به رزدار صالح قادری که گو به زانهی منه هیچ کو پشمرگی ما بچور yani via siyaseteki aqlane ye de buyerên bi vî rengî de divê merî neçe di saha dewleta dagirkerê de goge nelîze divê merî di saha xwe de bi qaîdê xwe bi quralê xwe vê yekê bilîze ew ê baştir be بهێویا ku birayên me Rojhilatê Kurdistanê ji vê raperînê mahfê xwe demokratîkiyê neteweyî bidestxînin û şorefa wan bigê serî em derbasî xala xwe ya çara dibin xala me çara xalekî girîng e bi rastî merasîma yadkirina Mam Celal e pêncemîn salvegera yadkirina Mam Celal di vê yadkirinê de mesajên gelek balkeş hat dayîn û derket pêş aliyên gelek aliyên siyasî li wir bûn wexta mirov wan dişopîne yani ez wê merasîmê zindî min temaşe kir mirov hestiyar dibe wexta li wê dîmenê mêze dike hemû aliyên siyasî li wir e axaftina wan yani duêm evê de mesaja herî balkeş mesaja serokê Herêma Kurdistanê ya Nêçîrwan Barzanî bû bala min pir kişand wê evê de Nêçîrwan Barzanî dîroka
rewşa Mam Celal wek beşek girîng a dîroka nûjen binav kir di wê axaftina xwe û dubare di axaftina xwe de got ku divê di navbêra yenekê û qedepê de stratejiyekî nû were avakirin. Em hemû zanin ku di mîmarê damezrandina dewleta ya jî Federasyona Herêma Kurdistanê Mam Celal û Serok Barzanî ye. Li hevkirina herdiya û peymanên herdiya bû sedem ku ew her du hêzên sereke bûn bû sedem ku Kurd wê derfetê bi dest xînin û mafê xwe di magzagona Iraqê de bicîbînin û îro ev destkeftiyê wan heye di saya wan hebe. Lê mixabin dîroka xwe mirov wexta mêze dike gelek jara ew bûyera vê taliyê piştî referandumê bûyerekî trajîk bû. Lê eger Rêzdar Nêçîrvan Barzanî ku di wê merasîmê de Rêzdar Bafil Talebanî jî li wir bû, Kubat Talebanî jî li wir bû. Dûr de ew mesaja ku divê ji nû ve rêkeftinekî ava kirin xeberekî mizgîniyê bû. Kekrifatê çawa şîrove bike vê ev merasîme û ev mesajana? Rast e tiştê ku tu dibêjî yani hatta mesajekî derengmayî bû. Yani ev hema nêzîkê 30 salan zêdetir ew ke destkeftîniyek ketibû destê Kurda. Lê di vê destkeftiniyê de devletekî netebeyî, devletekî yekgirtû tu carî ew nebû, ava nebû. Yani stratejiyekî wisa pêwîst e hem di warê devletbûyînê de hem di warê netebayiyê de gerek hêla yenekê û qedepê di nav xwe de bikaribin bigêjin encamekê. Yani dema referandumê û dû wî da mesela Kerkûkê de gelek tişt diyar bû ku bi hevre netewî gava ku nefikirin ve çi encam jê derkeve derket ortê. Ji bo wî zî hem di warê devletbûyînê de hem di warê yekîtiyê de pêwîst e ku hin gava bavêjin. Yani en hindik em bêjin hêzên pêşmerge dikarin yek bikin, dikarin wek dewletekî tev bigerin. Hê ew kêvaya da têra xwe kêmasî heye. Ji bo wî zî stratejiyek pêwîst e daxuyaniyek dicî daye heta derengmayî ez dibêjim. Baş. Kek Abdulhey em cenabê te gudarî bikin. Tê ji bo vê merasîmê û mesaja Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî çawa şîrove dike? Rastî ez jî wek kekrifat difikirim. Daxuyaniyekî gelek erêniye û elzem e û gelek jî dereng ketiye. Gelek dereng ketiye. Wek kekrifatanî ziman 30 sal e ev destkeftiyekî wekî Federasyonekî Kurdistanê ku dünyayê da destkeftinekî ava bû. Lê hêzên pêşmergeyê yekîtiyê û KDP'yê yekîtiya wan li wê derbêle hevkariya wan hema bêje me nedî. Ev ya jî ji bonê her çar perçê Kurdistanê ji bo Kurdê her çar perçê Kurdistanê jî demotivasyonekî gelekî mezin bû. Em tamam bi vê yekê gelek değişiyan hê jî em bi vê yekê değişin. Me basa İranê kir yani tekiliye yekîtiye û İranê ji bo me hê jî gelekî ciyê dilêşiye ye. Ya ji ber wî ev daxuyaniya pêwîstî bi rêkeftinekî nû heye. Belê rêkeftinekî nû ji niha û pêda ger ji alî yekîtiyê da jî ev erênî bersîvekî erênî ji vê yekê ra derkeve îja divê ku kek nêçîr rojek beriya rojekî vê rêkeftinê zelal bikin û pêk bînin yani bi encam bikin û pêk bînin ku ji niha pêda em wê dilêşiya ku hemî Kurd pê jiyane ji niha pêda em pê nejîn û bi rastî ez kek nêçîr pîroz dikim ji bo vê daxuyaniyê.
gelek spas ke Rifat divê mijarê de tu dixwazî tiştekî lê zêde bike? Na weke ku min got yani daxwazek dicî daye derengmayî ye çi qas lezîn ji bo devletbûyînê ji bo meslahatên teva Kurd gav bê avêtin vê baştir be û ji bo yekgirtin û bi hevre karkirin kêmanî de gavên lezîn bê avêtin vê baştir be ji bo meslahatê Kurdan. Gelek spas ruhê wî şad be Mam Celal mirovekî hêja bû û bi rastî jî di avabûyîna dewleta federal de rola wî rolekî mezin bû. Em spasiya cenabê wî dikin, em spasiya Serok Berdanî dikin ku bi wê lihevkirinê ji me re dewletek federal bingeha dewletbûyînê hîştin û bi hêviya ku ewladên wan, qadrê wan, partiyên wan li ser şopa wan biçe û Kurda ber bi dewletbûyînê bibe. Bi rastî wekû me plan kir saetek û 15 deqe em hêdî wayê hatin taliya bernama xwe. Eksiniz bi destûra we be ez tenê hevokek bibêjim. Erê ez ê bidim we, ez ê mehveya xwe bidim we. Me bi du mîvanê xwe bûyerên vê hefteyê şîrove kir û bi rastî jî min ji sohbeta wan ji tespîta wan gelek sûc jî wergirt nîrxandinên hêja bû. Em hatin taliya bernama xwe berî ku em biqedînin ez dixwazim ji mîvanê xwe bipirsim gotinê wan Îtalyê dixwazin çi bêjin kek heyfer ma em ji te dest pê bikin. Ez tenê ji bo Mam Celal dixwazim tiştek bibêjim wekî ku wê jî anî ziman bi rêzdarî ez wî jî bibîrtînim di dîroka Kurdistanê da kesayetekî gelekî giring bû û di dunyayê da jî gava bahsa dîplomasiya dunyayê tê kirin mervê yekem di dîplomasiyê da zîrek û serkeftî dibêjin Churchill'e yê dudiya jî Mam Celal bûye. Ji ber vê yekê ji bo Kurda kadroyekî awha jî kadroyekî Kurdayê awha jî hebû eviya ji bo me şansek bû Suudekî gelekî giring bû rehma Xwedê lê be ez wî rêzdarî bibîrtînim. Kek Rifat dixwazim gotinekî rêzdar Nêçîrvan Berzanî ya ji bo Mam Celal gotibe bêjim divê bi wefata Mam Celal re stûnek mezin a lihevkirinê wenda bûye. Tê çi bêje kek? Rast e, pir rast e bi amizê pir dereng rehma Xwedê lê be çû ser heqiya xwe yani di herî wextê xwe berhemdar da me wî hunda kir. Yani şansekê pir mezin bû û tam di vê demê de dikaribûn gelek tişta ew û kek Mesûd bi hevre bikaribin bikin û têkîlê wan zî pir baş bû lê pir bêwext me wî hunda kir ez dibêjim. Çikîsî me çû. Baş gelek spas ruhê wî şad ciyê wî bihişt be ew ê her dê tekoşîna milletê Kurd de bijî. Temaşevanên hêja me bi du mîvanên xwe sernivîsên heftê bi hev re nîrxand. Mîvanê min ez spasiya wan dikim zehmetê kişandin yek ji dervî welat yek jî ji Amedê Beşdarî bernama bû mala we ava bi hêviya ku bernamakî din em dîsa bi hev re bin şev baş bimînin xêr û xweşiyê de.